Erê gelê temaşewana. Rastî tiştê ecahîb e. Nêzîk 500 sal berî nihe wê derê jiyan hebûye. Yanî ew gundê nihe me dîtin wê derê gund çinebûn vê çiya ser çiya hebû. Yanî silo. Ji wextê tu bînî nav razan de nav beran de derece çêkîne pêlekan û hevê derê de hatîne deştê hatîne ser ketine zozanê. Nav berê de nav serê çiya de jiyan hebûye xwe xwedan kirîne. Yanî 500 sal berî nihe ser vê çiya silo jiyan hebûye. Pişt pêşa sed sal berî nihe hatîne xwarê êdî deştê dolan de gund ava kirîne vê derê jiyana xwe berdewam kirîne. Ca nihe em gundê nû yê niha em ser ketin hatin dibêjin bo warê silo kanê wê derê çawan jiyan hebûye warê çawan e em ê bînin ekrana we. Belê, dibêjin ya biheşta ser rûyê dinyayê. Biheşt tiştek wisa ye. A niha em wê biheştê ne. Ev dere warê Silo e. Wextê hûn dibînin Cihek gele bilind e wê derê, başûr jî dihar e, bakur jî, çiyayê rojhelatê jî. Pişt me çiyayê Çarçela ye. Wextê hûn dibînin nav şînkatiyê de wekû bûkekê xemilî ye. Wezê naçime Dêrika Hemko Cizîra Bota Zaxoka rengîn ji keyfa dilê min û te re li quntarê çiya. Xwezê nebûme benîştê ser zimana gurê çolê bi halê min giriyam. Demîna mişkuç û xurtê Kurdistanê re axa welatê xwe bixwin sedcarî çêtir e zêr û zibirê derkê biyaniyam. Wey de salê salê ji te re salê. Wey bi kulê, bi qehrê, bi êşê, bi ah û nalê. Wey çiftê oxirsizê, bê siûdê, bê êxbalê. Ji ber dilê xelkî re biharekê bi sorgul û bi rengînê. Ji ber dilê me ebdalê Xwedê re pîre pahîzê, zer û kalê. Belê bi Xwedê wez ne pîr bû em sala û sal xerîbiya qopan ez pîr kirim. Bakur, bi çiyayên xwe yê bilind ku bûye mijara gelek efsaneyan. Erdnigariya bêhempa ya Bakurê mirovan dihelîne. Bernama Rêbar vê carê çû vê cihê bav û kalê me. Warê Silo zozanek navdeng û girîng e. Ketiye navbenda Başûr, Bakur û Rojhelatê. Nav cihê rûbaroka Colemêrgê ye. Ca vê derê wan çaxane hezaran kes qesta wê derê diket. Cihek bereket e. Hemû cure pancar hene. Pancar çin in, niha ev dere wê gavê xemilandiye gel kulîlka guldexwînê. Guldexwînê bihar zû bû, pişt nêrgizan tu hatibû, kerbêt gulan te ve bibû. Tu bike girî Guldexûnê. Guldexûnê bejin bilindê çavêt reş in vêt miqandî Gulyêt sor vêt bizdandî Tu bike girî Guldexûnê. Guldexûnê Tu kîvî bûy, ser va razan tu şîn bibûy, pancarçinan tu çirî bûy, tu bike girî Guldexûnê. Êre Silo ye, Kurdistana Silo ye. Siloya Bêgor. Bereketa wan derane çi ye? Bereketa wan e genmê ku lêre têt gewerê nayêt. Nanê lêre wekî tu dixwî tu dibêjî şema ye, hindê nerm e, ê ciwan e. Bi xwe çend salek bû nedikir be vê olayê ku çêdibûn. Êre çol bi kes nedixwite êre. He çol bi 10 sala 15 sala çi kes îla operasyon hat be kes nedate lêre. Ama niha rehet bûye tena bûye. Şikur baş e. Were lêre sewt hate birazê. Baş e şikur. Erê. Peki Hacı Reşîd serê çiya deştê ew he ew çon çêd? Ya Xudaya ma Xudayî Xudayê de ala çê çiya şikete deşt deştê şikete çiya wisa çêkirdi. Min pirsa kir ho. Belê we tu yî me tu yî Xudayê de ala ho tu ye mesela. Deştê hey çiya hey tu dibîne ew deşte ew ê heş çiya. Rexwe. Mam hinde îca. Belkî sed metra kûr bin. Wextê xwe mixa ew hebûn gotinê ew ê şiketid penîr jojî birne tê da. Ma buzdolab hebûne to ge belê. Hinûke êdî alem ku tat genim dirûn dayne kûstan. Êdî sê meha lêre dibûn. Jojî xwe penîrê xwe xirt birne çala da. A çala hey, ay xisûsen çala jajiya hey ya penîra hey birne tê de heta zistanê. Erê ev dere çi ye? Xwe dere bira cara zemanê dî bîzdolab nebîn. Me penîrê xwe tîna netîre da êre zor tişte bin erde da. Bagenê ke min sermayekî bîzdolabê ye. Cara em hemû gund dibîn ceyran nebî. Me penîrê xwe tîna têre da mastê xwe bozistanê rûnê xwe da xirab nebî. Ku dibî befir hingê em da beyne xalê. Êre zor tişte xalê mirov di her deqe de çîna gete erde. Me gotê şar yanî şar penîr tê de şardine me zemanê dî penîr me xwe tê de şardin hawînê heta baranê zistanê hatinê de penîrê me tê re da bûn rûnê me peze ne xirabtir bûn. Nevim tilîf me xwe hina kûre. Ne ne ne. Ew heme şar ew. Heme şar e di her deqe dî çim nake me erdê binin. Hina bi zehmet e cara polîs me tawil netê da. Penîrê xwe êdî kurdî tiştekî bî bozistanê xiran nebî. Ew hemû berdin îşaret in. Heyî xwe berdê xwe îşaretê xwe dana. Kî de? Penîrê xwe lê xele neke. Kî de kî de? Êre ne. Êkî xwe tatkey dana bin. Heyî tatke berdê xwe nasîyo ne xwe ker nezanî kî penîrê ke. Êre bin dawa mirov neşê zor biçî tarî ye. Nexwe êre hemû cî şûna penîr ame bin êre ro. Nûke min sar de min gerim niye. Hin yani hin de sar de balkey min tê de nehewê to serma da. Ew gela bê bin e? Ha bê bin e. Ew gelek bê bin e. Binê kûre berdekî an lê est û çend dûr tê. Ha hiç de berdê ser ew ekê mînî. Ew berê insan çûne lê da? Herê wala berê çûne tê de cara zor zîrek bîn wekî nûke nîne. Balkey zemanê dî Kineka bara dî mamê min tê de hat çû xwe bo ser nivîs qeder spîndarekî bibin. Nûke kes newirî bi ser. Ne buzdolabiya berê Erebiye. Herê wala buzdolabı berê ya zemanê baba pîrê me êre bi buzdolab. Ceyran nebî, telefon nebî, çi tişt nebî. Sanê hema bêje na şikeftan da mara Erebiye. Ya şikeft çiya û kistan heywan pez cotiyara bûn çi tişt nebî zemanê dî. Bahareke. mala min ê Baregê bi ser me de hatî lo lo Senar bira mehelê cota Way li min ê Ya biye ya biye warê silo bibiye Ya bibiye ya bibiye warê silo bibiye Bêna gul û giyaye Ya bibiye ya bibiye Bêna gul û giyaye warê silo bibiye. Zozana Silo kewte nav nûreka mentiqa Gerdiya cihek bilind e. Xwedê Teala weto çêkiriye. Cihek bilind e. Derdorê Zozana Silo tabi gelek gunda pêk tê. Em li rojhilatê dest pê bikin. Gundê Bêsosin heye, gundê Zerin heye, gundê Hordin heye, gundê Çema heye. Wê re were Mawan heye, wê re were Herran heye, wê re were taze bûye merkezê derecikê Baniyê dibêjinê. Piştûngê gundê Bêgor, gundê Bêgor zor nêzîk e. Piştûngê gundê Kelêt, ew hemû gunde li derdora warê Silo ne, zozanê Silo ne. Yanî wê derê mirov çarçela tu binît ne? Cihek bilind e sul dema tu ser kewiya tabi wekî binadî hecî behs kir serê xenenî yan jî serê bergezê re gelek dunya jê re diyar e tabi çarçel jî jê re xuya diket. Ya bigîze ya bigîze gundê Barzanê bigîze Serda hatî payîze gundê û Barzanê bigîze Serda û hatî payîze û gundê û Barzanê bigîze Serok çendê û ezîze û gundê û Barzanê bigîze. Îro çawa miye te xwe hoyke wan çiyane wan xoşane? Xwedê teb'en însan dawa cihê xweş diketin. Tabê mentîqe jî mentîqekê xweş e, aram e û zozan e. Kûstana Gerdiya ye. Ji wextê rojê şembê şên tu bi xwe zane tehtîlê xelkê me ne. Û ji her kesek dawa cihê xweş dike teb'en. Me jî dawayê re ku cihek xweş e. Hewayek fênik e. Xwarina hewayê fênik, xwarina zozanê jî. Bo însanan xweş têtin. Me jî li ber wê êngê dawa êre kir. Belê tawê pêşekî heme tişt rastî bi xêratina qenalê 24 dikin Kurdistan 24 bo êre ku tu hatî gelek spasî te dikin ku tu mentîqa me bi de nasînê bi dinyayê, cîhanê. Bi xêr bên ser çiwan. Yanî çi ye ew warê silo meşhûr kiri, navdeng kiri? Çi ye navdengiya wê? Warê Silo, meşhûretiya Warê Silo mesel ku tu bo te bêjim mentîqa Gerdiya rastî mentîqekê wekû gûrê îklîmê salê hemen hemen girêdayî başûr e li îklîmê salê li wextê salê wekû dema ama tabê te dema got Colemêrg zozan têne aqlê xelkî çimkû Colemêrg cihekî bilind e bi gewer we bi çelê we bi şemzîne we cihê bilind ama ku te got derecik heqîqet nizmaniya derecikê wekû başûr e û celbe hindê Cihekî germ e. Zozana Silo jî li ber vê yekê hewayê hêne yê fênik e. Xelk dawa Zozana Silo dike. Êk ya duwê jî cihê pancara ye. Tavê pancar têne lêkirin. Wija xelk dawa Silo dike tavê cihê xweş e. Pancar jî lê hene tavê newê giyayê derman lê hene. Xelk dawa wê giya dike. Bihar zaten kirdina giya werzê biharê çêdibîtin. Wija xelk dawa wê giyana diketin. Êdî wê giyana kom dikin. Wija hindek tavê Têxine buzdolaba yanî selaca bû zistanê jî telgirî xelk ta bi hindek jî rojane telgirin xwe jî tawa. Warê silo yanî derman e. Dermanê nihe derve bo nexweşiyan firoşin ew pincarane e. A ew giyaye çi tişt e? Ew çorîn e. Çorîn e. Belê. Bo çi tiştî ye? Xwedê wextê tu dixwî nexweş bidê pê çêbiye we. Hinde derman e herê wala. Derman in. Çorîn e hem ye xweş e dikene be birinci de be seware de. Ew e çi ye? Ew e jî kork e. Mantar e. Kîvark. Belê. Ew e bo çi baş e? Ew e jî xwedî lezet e. Xwedê alem qîmeta goştê dikirî. Erê walla. 400 500 milyon e kîlo wê. Ew çi ye? Ew jî kengir e. Kengir jî heb. Xwedê kengir jî me pê xweş ne bîn ne de bin we belê wa. Çike ev qîmet e. Kengir hinde bi qîmet e. Ew e te rê eyb nebî tu çend kîloyeka wê kengirê tu bayê 500 milyona kengir dê lê derkewî. Heke neken. A. Mesela ew e çorîn e. Ew ê çorînê bi qursînin baş e. Eger bin we bîn nederê yanî rica ku neyn nederê se binê re bibirin binê wê nê te da nebetilîtin. Yê betilîna wê zor nexweş e. Belê çorîn e. Çarûna heyç mesela ewe ewe ji bo xwe xey eynî giyakî xweş e li xwarinê nav penîrê dikin, tirûnê dikin, kelînên tirûnê dikin dîsa eynî xweş e. Belê. Ewe hindirşe. Ew hindirşe meşhûr e bo bo qelbê însan û bo her tiştekî. Erê wala. Gelê temaşan ewe Hindir. Belê hindirş e. Hindirş. Hindirş. Bêjin bo made dermane yeke yeke ne? Hare belê. Biçe belê biçe ka hare. Wekî piyazê hemen hem wekî piyazê hare ha. Yani eyn wekî piyazê ye haratî ya tê de heye. Baş dermanê wê zêdetir bo şekerê bi kêr têtin. Yanî bo şekerê gelek baş e. Gelî temaşan ew madê têşî te ew nexweşiyek wê hebît bila bête wê derê warê silo bila bêt ema wan derene xira neket. Belê. Ma ma me xilas kir. Elo me xilas kir. Me bin ve derê xist. Belê me bin ve xila îna derê erê wala. Erê wala ke ney ne derê dê To werîn te ve sê can dê şîn bî te ve. Erê wala. Mesela wextê hûn betal diman lêre beyê zomê we çi leyîst dikir we çi dikir? Xwedê me topanê dike. Me dewat dike. Bêjme te me çi neman nedikir. Çi top hebû top? Ya top hebûn topê desta hebûn me hingî perro çêdikirin. Xwedê pişta miro da pişta miro têşa. Û to bû topanê. Lê enî ve çi leyîst dike? Kêlanê hebû, kêlanê hebû ber ti danan sê çar berek ewek li wir rexe yek li wir rexe kêlanê dike. Kêl kêl ew. Belê kêlanê tawê ber tawê nê tê xistin sê kêl bûn rê sê danan. Sera beyanan karan we nedikir? Ne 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 ne. Şer şert merc. Me hin heywan nebû ku em semerana ku bikin. Ne wala. Ne ne. Çolçiyane çi dohbe heye çi. Xwedê xir tiştê heye her çi heye gurgê heye. Piling jî hebû belê piling nema bawer ke ew salona nexwe tu çiya re piling jî hebû ew çiyayê jê re. Mentîqe mentîqek xweş e, mentîqek mentîqek bênhatî ye, mentîqek mentîqekî li giyayê derman pir e. Înca daxwaziya me lêre da bi rêya televîzyona Kurdistan 24 daxwaziya me li xelkê me Her însanekê bête ew mentiqê dawa giyayê bike yan jî dawa sefreyê bike yan jî dawa îstirahetekê biketin dawa me li xelkê ew e dema xwarin û vexwarina xwe dikin cihê lê re dibin biparêzin jîngê xwe biparêzin pîs nekin mentiqê ew e yek ya duwê rastî dawa me li pancarkera ew e ew pancarê dikin ew giyayê dikin rica me rica me ew e bin we derneyêxin bi kêrê rehet bikin binêt wan derneyêxin çimku rastî talan e eke bin we derbêxin karesat e yanî ew giya namînin. Xwedê te Xwedê tu cara bi Xwedê Xwedê sed kev dahê te nîk wê biyana awê ta ta nav kepra da Xwedê tu hinûke çarana bûn heta payizê nehêlana çar kê mesela kêmê te ewa ji heta payizê çiya nahêlan dikujin. Hirçek ji te hinda biçûkekê dibêt biçûk jî tirsî dibê ji te netirse ez însan nîme bê te netirse ez însan nîme. Yanî gelek manayekê kûr û dûr lê diçîtin. Hirç bê ji te netirse ez însan nîme. Netirse ez însan nîme. Yanî bi rastî bo wi dewreyê bo wi zemaneyê hebûna însana karesata dinyayê de. Yanî karesatê xelas dikin. Yanî giyayek tu bi sala mifayê lê bibînî, tu bi sala îstîfadeyê lê bibînî bo çi bo çi bo nefsa xwe tu lê wi giyayê xelas bike êdî carek dî şîn nebî tu bo. Mirovekî wan hebû digote Şîno. Şîno. E, ez lê re rûniştî bûm. Min dî Şîno şîn e bi xwe ne xweş bû. Min gotê ku bo çi Şîno wî nayê re got wela Şîno rik girt ez ê çime silo min bene silo. Şîno dana pi tala ez pi sat ez ma nî Şîno rûniştim. Min gotê xêre xal Şîno tu bo. Xwedê Şîno çê be bi Xwedê nî mirîşkê xward. Lêrê. Maşallah. Wellahî bo min behsê Iraqê û cara kir ha wextê ku cihêliya xwe kir. Kurd mird min dil pêso min got dê mirî nawla pê me de goyna te êre. Wellahî hewayê êre lê da. Erê wella. Gelî temaşanan aha hindirşê bixwin mejiyê we tena bibît bila me'dê we baş bibît bila keyfa we bêt bila hûn bêne ser Emrê 14 salî aha. Sıhhet û afiyet inşallah. Wê çê bê. Gela hora jama min bixwin. Tiştê harî baş ne. Jina har bî kêrê baş e. Jina har baş ne. Ne. Heme tiştê har baş nîne ha. Ew har bî baş e ama. Belê belê. Ew har ew har bî baş nîye. Jina har baş nîne. Ne. Peki zalamê har? Zalamê har jî baş nîye. Ya çi tiştê har baş e? Xwedê ew baş e, xweş e tiştê har. Tiştê har nabin bes e. Tiştê har baş nîne. Eşq evîndariya wan dayane çûn. Mişe bû, hinde mişe bû. Te ji paxalê xwe dikir. Ji paxalê te de oo. Heqete eşqa wê derê çawan bû mamo. Eşqa wê re ku hate lêre mirov xwe ji bîr dikir. Wextê ku li gundê wê germê hate lêre tiştekî dî bû. Wê derê dezgîtî hebû mamo. Oo nepirse. Da ciyûş nîşan dide belê bila. Mane ewe xatire kî de bicihê. Tu wê derê aşiq bû yê ewel e evîndar bû. Xan malê re dil min tura bît xwe kir ki. Metêlê ye. Qotî ew nebû. Na. Yekî eydî bûye. Ko xolet kî de ye xolet to min xolet kî de ye. Nevîrî xweş kir. Ew xwe aşkera nake. Bijîşkê dikevnet bekirdi car nevîrî heq xwe bizê. Dayik ezîzim ma. Metê! Metê! Ko were lê Metê were were. Were min mamû girt were. Lê gerê bila to bîtin. Nizanî Ez vê dibêjim heqeten vê derê mirov mejî we dil we beden we yanî tena we rehet e. Belê belê. Name Faxir Yaşar Bêgor. Wê derê xwarin çawan tête çêkirin dê hûn çi çêdikin xweşiya wê çi ye? Xwedê xweşiya wê ya pancara ye ya serê çiya miro enî he nano hindir şêş xwe hey xweş e li yemekî gunda xweştir e yê yê bajara xweştir e bêhna gula û çîçeka û neve hezar neve pancarê tu bibê yê hey hindira şev tirke çorîne lûşê ye kuwarke rêwas e bêmezaya te war bixîn ma nexelas bin. Yanî hin ne çeşît pancarê heyî. Heme mentîqa me ya gerdiya bi xwe tê teyê de silav me pancar e. Çi pancarê tu bibê yê lêre heyî. Belkî hûn cînarê herêma Kurdistanê ne yê başûrê ne. Hûn bi wan jî pincaran rê dikin an ve dixwazin kî ji pincarê dixwazin? Erê wela em bi wan jî rê dikin. Bawer ke li diyana min dixwast min bo hinarde wêrê. Xwedayê gasosyan dixwazin, rêwas dixwastin, kuwarkiyan dixwastin. Henî em xwe çi tînî ew heme cîranên me ne. Hemû mirovên me ne li wê de. Em bi wan jî çi bi xwe tînî bi wan jî tinêrîn. Ew gelek dixwazin çi ye? Xwedayê zortir kuwarka dixwazin. Kuwarka û hindirşê, hindirş dermanê mîde zor dermanekî esl e. Bawer ke rojekî ana êre ez be mîdê xwe nedihewa ma ez hatim min nedihe pancarekî nane derê min xwardin ez be mîdê xwe rehet bîm û eyb nebîm. Mice wan dixwazin nexweşiya şehra wekî ya êre niye êre mirov qewî nexweş nabît. Be giya miya. Her nave giyayekî bê mirov dixwat pêştir mirovî nayê. Ez Feyzullah Kaya. Ez jî ez lêre esnaf im. Rojê dibe talekî her însaneke em jî neyre sil û warê me ye. Cihekî xweş e. Ê bilind e, ê fênik e, cihekî gelek xweş e. Gel miletê xwe, xizmêt xwe, karê xwe tê neyre rojê şemê, yekşemê hindek caran. Axaka zor a dewlemend e ya pîroz e. Gelek însanê hey tê teyre, çi ca nehatî teyre, wextê tê teyre heyran dibînî bi wê re. Gelek belge diketin coğrafya wê, însanê wê misafîrperwer in. Eger cihek bête naskirin û pêşkewîtin gelek gelek tişt lazim e bes me heme ev tiştê tey. Bo oksîjeneka zor zor bo tenduristiya mirov cihekê zor zor xweş e.